Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana malûmê wê ye zat zer bû. Xwediyê zat heta îro dinyakî mesref kiriye. Îca hineka tew jî îcare kirine. Êk îcare jî kiriye û êk erdê wî ye jî cot kiriye, toxima vê têkê, gubira vê têkê, îlaca vê têkê heta vir av daye. Heta vir hatiye. Hineka jî av jî lê xiste bi avê jî av dane. Çavê wan lê ku îro zadê xwe biçin. Îca ti kes qestî agir bernadekê. Feqet hinek însanên me ku bi rê de piyatî diçin yaxud bi ereba diçin, erebê de cixara xwe davêje, cixara agir pê dixe û dişewite. Yaxud cixara xwe avêje davêje wira ji wî îndî erd e temamê ba lê dixe dibe dixe nava erd û dişewite. Carê heye 10 donim dişewite, carê heye 10,000 donim dişewite. Di nava vî erdî de ê feqîra heye, ê yetîma heye, însan heye ku varlixa û yolxixa û tev Sed donim erdê care kiriye xistiyekî ew jî dişewite dişe. Îca gava vî zadê dişewite tenê xwediyê erd, xwediyê vê mahsûlê zirar nabîne. Gelek însan zirar dibînin. Feqîr çavê wî lê dibe de teneke genim iskato bide min. Bîçercî dibêje biçinim çavê wî lê ye. Kamyoncî dibêje neqiliye bikim çavê wî lê ye. Tucar çavê wî lê dibêje bisînim bifiroşim. Fabrîkator çavê wî lê dibêje bînim bikim arvan, bikim miqarne, bikim savar bifiroşim kar bikim. Xwediyê heywanan divê di pirêzê de ez ê çêlekê xwe biçêrînim. Paşê divê ez ê bikim kayê, kayê bifiroşim vesaîre weke libê zincîrê her kes zirar dibîne. Îca haydê em bêjin kî çend saket arê xwediyê erd got ya Rebî hema kî şewtan dibe xweş helal be. Feqet tişkî din heye di vir de. Tişka em giş dişinmîş bin en muhîm tişkî di vir de heye. Ew çi ye ecebe şika saniyekî do dişinmîş bin ji vana tev muhîmtir heye ew jî heywan di vir de hene. Di vir de bi milyona moristank hene, kulî hene, kêzik hene, kurmik hene, mar heye, dûpişk heye, kosî heye vana gişt şewtin. Heta îca bin de rovî heye, kîroşk heye vesayre vana gişt şewtin. Pekê me heqê vana çawa bidin? Wellahî Xweda Teala heqê heywana efû nake. Îca hêviya min ji Xwedê ew e ku her kes mahsûla xwe xweşkayî rake, xweşkayî bibe nesîbê wî û hêviya min ji Xwedê heye ku ti kes êdî cixareyê xwe navêje. Orta zivistanê jî gerem cixara xwe navêjin. Berf be, baran be, li wir dibe çoplix. Ama özellikle van mewsima ez hêvî û rica dikim kes me em cixare navêjin bira agir pê nekeve. Hûn tev bimînin di xêr û xweşê de, hûn tev emanetê xwe dabin.